کۆما گەلواز bi deng û tembûra xwe. Folklorê resenê Şingalê zindî dikin di navbera def û strana de. Nasname û keltûr li dilê zarokan de. Ji nifşekî بۆ نفشێکی بهێنە نوێکردن. ئەس ئەندامەکەش کۆما گەلوازم ئەم سترانێ فلکلۆریت بیژین دا سترانێمە وندا نەبێت. ئەس ئەندامەکەیش کۆما گەلوازم ئەم کۆنسێرتا سترانێ خۆ فلکلۆری شنگالێ نودکن دا وندا نەبێت. گەلوانێ کۆچەرا کۆما گەلواز ماوەیە ساڵەکەیە ji aliyê gencekî Şingalê ve xwebexş hatiye pêkînan di çendîn festîval û konsertên navxwe de bejdar bûne. Ev grupê gelwaz nêzîkî deh keç û xortên Şingalê pêkitê. Armanca vê em karibin stranê xwe pişiklekî nû, mûzîkeke nû em bîne pîşa xelkê. Em hemû xwebexş pêk re kar dikin, hedefa me armanca me ev e. Bi vî awayî zarokên devera Şingalê stranên folklor bi şêwazekî nû yê stranê sax dikin.